Di yariyên gera pêncê de yê xola nayava Pêşmergê Kurdistanê û yariyên koma yekê de yane Duhok li yarîgeha xwe rîbirûyane Gaza Bakur bû û di encam de her du yane bi golekê wekev bûn. Di nîva yekê de her du yane hatine nav yarîgehê de ji bo tomarkirina golan û çendîn caran şiyan xwe nêzîkî golên hev du bikin. Belê nîva yekê şiyariyê bi dumahî hat bi wekeviya her du yanan bê gol û di nîva duyê de careka dî her du yane hatine nav yarîgehê de. Û bi taybetî yana Duhok xwedana erd û cemawerî gîvaştin kirine ser gola yana mêhvan. Belê li xuleka 59ê yarîkerê yana Gaza Bakur Niyaz Mexdîd şiya golê bo yana xwe tomar ket û piştî vê golê rahênerê yana Duhok Aştî Mistefa çendîn guhûrin kirin ji bo rastvekirina encamê yariyê. Ta xuleka 75ê dadvanê yariyê penertiyek bo yana Duhok hejmart û yarîkerê yana Duhok Welîd Selmaniyê serkeftî bû bi lêdana penertiyê şiya gola wekeviyê bo yana xwe bînît. Di 15 xulekên dumahiyê de yarîkerê yana Duhok bi zavên tomarkirina gola duhê dikir. Belê berevanê yana Gaza Bakur ew delîve neda yarîkerên yana Duhok gola duhê tomar kin. Û yarî bi dumahî hat bi wekeviya her du yana em golekê û her yanayek bi xalekê razî bû. وەڵای باشتر تۆپوانیمان کرد لەوان وە فرسەشمان زۆر بوو دەمانتوانی سێ خاڵ لە یاریکەش بەدەست بێنین ئەوە بوو جێزاکە دەتوانم بڵێم هەڵەکی ناوبژیوان بوو جێزا نەبوو لێی دا و توانیان گۆڵ کەن و ئیتر یەک خاڵ بۆ هەردوو لا بوو. ڕاستیە ez şêm bêjim bedaxewe yanî eve ne yekemîn yariye eve çend yariye yariya zêrevanî ev yariye yariya erbîlê yanî ast hindî bêjî ast baş e bes ev destdana va delîvê di golkirinê yanî rastî em hîlak kirîn yanî zêdetir golekê vê yariyê jî me ji dest dan. Bes eve taba pê ye. İnşallah dê hewl din astê hey bes encam nînin. İnşallah em dê hemî hewla din encamê me jî wekî astê me lê bên. Ez şêm bêjim yanî eger me zîtir gol xwar ba em da pitir zîtir û baştir kevîne cewê yariyê da. Me rastî eger weye me şewtê yekê bara pitir yarî nîveka sahê da bî. Belê pa firseş bû me çê bî nehatine îstîxlal kirin. Bes şewtê duyê da ew bî me gol xwar piştîngî rastî ruheka dî bû yarîkera çê bî ku îsrar e. Îsrar jî eger laibî hebît çi pê nevê di netîceyê misûger bît. Belê pa ew bî zî nekevne cewê le'bê da ne ku rastî me yariyeka baş kir. Dê te zanîn ku ev yariya duwê ye yana Duhok dikevîte tora wekeviyê û bê wekeviyê xalên yana Duhok gehiştine pênc xalan û xalên yana Gaza Bakur bûne şeş xal di rêzbendiya koma yekê de ya xola nayava Pêşmergê Kurdistanê. Şivan Xalid, Badînan Saat, Duhok.